Belê temaşevan hêja ji bo zanîna dawîn zanyarî derbarê rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê niha di rêya Skype ve Mamoste Comerd Hemdûş Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî û Mafê Mirovan li Kurdistanê li gela min e. Kak Comerd dembaş eger tu min re karibî behsa dawîn zanyarî li ser rewşa Efrînê bike û şer bêhtir kîja deverê girtiye di dema niha de. Belê, dema serçava em ê destpêkê ji aliyê navçeya Raco ve dest pê bikin. Ji vê sibehê ve heta niha topbarankirin li aliyê navçeya Raco berdewam e. Li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine bêtirî 50 topên Tirkiyeyê li wê alî ketine. Her wiha şer li aliyê navçeya Bilbilê jî dest pê kiriye. Şer û pevçûn di navbera YPG û hêzên grûpên Îslamî û artêşa Tirkiyê dest pê kiriye ku berî bêtirî nîv saetê şer û pevçûn derdora navçeya Bilbilê dest pê kiribû. Her wiha îro sibehê artêşa Tirkiyê çend top avêtin aliyê navçeya Cindirêsê û şer û pevçûn li wê derê çêbûn. Di encamê de çar şervanên YPG'ê şehîd ketin. Belê kak Comerd ew îro şeşemîn roja êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê berdewam e. Jimareya qurbaniyan ya îro gihiştiye çend qurbanî û bi di heyama şeş rojên bi êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê jimareya qurbaniyan gihiştiye çeqasî? Belê hejmara qurbanîn qurbaniyên îro ku me karî bi dest xistiba çar şervanên YPG'ê ne û du kesî dî jî birîndar li aliyê navçeya Şiyê du kes birîndar bûne ji ber artêşa Tirkiyê çar top avêtibûn li wê derê birîndar bûne. Her wiha ji bilî amarên ku me duh belav kiribûn, duh me tenê yê sivîlan belav kiribû yekî YPG'ê tenê bû. Duh 16 çekdar şervanên YPG'ê ji ber topbarankirin û şer û pevçûnan şehîd ketibûn, îro 16 bi axê hatin spartin. Baş e. Belê, belê kak Comert. Berdewam be. Di amarên yên rojên derbasbûyî de li gorî ku zanyariyên me bi dest xistine yanî rojane ne kêmtir 15 heta 20 kes dibine qurbanî şehîd dikevin. Her wiha bêtirî 15 heta 20 kesî dî jî birîndar dikevin. Baş e kak Comert jimare derbideran gihiştê çiqasî? Bi îro Netewên Yekgirtî da xuyakirin ku jimareya derbideran ku ew deverên şer tê de tê kirin, gihiştiye nêzîkî 6000 kes. Li gor zanyariyên te derbider jimareya çiqas e û berev çi cihekî diçin dema ku derbider dibin? Belê ev amarên ku Netewên Yekgirtî belav kirine bi rastî em nizanin ev mebesta wan yên ku di hundir Efrînê de ne gundê xwe bi cih hiştine berve bajar û navçeyê dî çûne yan ji Efrînê derketine. Li gorî zanyariyên me ev hejmara mezin bêtir ji Efrînê derneketiye, tenê di hundir Efrînê de ye. Bi taybetî niha li aliyê navçeya Raco, Cindirêsê û Şîl wê derê xelk nikare derkeve, tenê ketine bin erdê, ketine jêr zemînê, hinek ji wan çûne xwe şikefte de xwe bi cî kirine, heta niha bi wê awa ye. Lê li gorî zanyariyên me heta niha yanî hinek malbat hewl didin ku bixwazin xwe derbasî aliyê navçeyên bin kontrola rejîma Sûrî de bikin. Lê wek ku doh zanyarî giha me, malbat çend malbat Efrînê xwestin derbas bin, lê YPG rê neda wan, neçar bûn bi qaçaxî derbasî gundên nêzîkî sînorê navçeya Nubilê bibin ku di bin kontrola hêzên rejîmê de û bi Efrînê re jî hevsînor e. Ku ji wê derê bi wî gundî bi qaçaxî bi pera bidine qaçaxcî karibin xwe derbasî Nubilê bikin û piştre herin derbasî aliyê Helebê. Baş e kak Comerd ew kesên ku rêberiya qaçaxiyê dikin û malbatan bi pera derbasî deverên din dikin ji Efrînê wa dibine derê kî ne? Ew piranî wan xelkê Nubilê ne. Pir wek dizanin Efrîn bi aliyê Nubilê ve hevsînor e. Yanî herêma Nubilê wê derê ye çend gundên Efrînê tê ve hevsînor in li wê derê. Çûn û hatina wan hesan e ne gelkî zehmet e ji ber çend gundên Efrîn jî yê li wê derê hene yanî nifûsa wan li ser ya Nubilê ne ser Efrînê li ser nifûsa wan nivîsandiye Nubilê ne ne Efrînê. Ji ber vê ew karin bi hesanî derbas bûn herin werin. Xelk hinek xelk neçar dibe derbas qaçaxî xwe bigihîne wan gundên Kurdan ku qaçaxciyê yê ku ji Nubilê ye wan derbas Nubilê bike û piştre ew berve Helebê herin. Baş e kak Comert li gor zanyariyên li dev min bendava Meydankê hatiye armanckirin. Ta çiqasî ji rastî nêzîk e ev nûçe? Berê li gor zanyariyên me bidexistine ev ev bendav. Ev du hatibû armanckirin lê lê bi xwe ne bendav giştî vî hatibû armanckirin. Du navendên YPG di wir de hebûn, ew her du navend hatin armanckirin. Lê îro heta niha li gor zanyariyên me ev bendav îro nehatiye armanckirin. Îro tenê li aliyê aliyê rojhilatê Efrînê derdora Qestelê hat armanckirin. Her wiha çend rok çend rok top li aliyê gundên Şilketê û derdorê wê ketibûn. Kak Cemert te got ku YPG rêgiriyê li malbata dike da ku ji Efrînê neçine derê. Sedem jê çi ye ji ber çi rêgiriyê dike? Belê heta niha enî wek berê jî ez dibêjim ev pêla mezin a koçberiyê derneketiye dest pê nekiriye tenê di hundir bajêr de lê lê wek xuya ye ku YPG hesabên wan hene hesab dikin eger rê bidine xelkê bi hesanî xelk derbasî aliyê rejîmê bibe Dibe metirsî li cem wan çêdibin ku xelk bêtir derkeve ji Efrînê. Baş e, ew ew sivîl, ew malbat wekû qelxan an ku direh nayêne bikaranîn? Ev şerê niha têrê çêkirin destpêkê ji derveyî gund e. Wextê artêşa Tirkiyê û grûpên îslamî êrîş dikin pêş ve tên, YPG di nav gunda de şer dike. Wextê şer jî çêbû balafir û topxaneya Tirkiyê cihê wan didin nava gundan de. Gelek spas ji bo Comerd Hemdûş Rêveberê Beşê Rojavayê Kurdistanê di Navenda Demokratî û Mafê Mirovan li Kurdistanê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas.